Di bin dirûşmeya Sûriyeke Demokratîk li bajarê Tabqa sêyemîn Kongira Meclisa Sûriya Demokratîk hat lidarxistin. Kongre bi amadebûna gelek mîvan ji hemû deverên Sûriyê hat destpêkirin. Her wiha hejmarek ji kesayet û siyasetmedarên Bakurî Sûriye û deverên din wekî Şamê, Humsê û Helebê jî beşdar bûbûn. Di kongrê de rêveberiyeke nû ji bo meclisê hat avakirin û gelek mijar hatin nîqaşkirin, ku koordinasyoneke hevbeş ji bo Bakurî Sûriye were avakirin û hemû meclisên sivîl yên herêmên ji DAIŞ'ê hatin rizgarkirin beşdarî rêveberiya nû bibin. نعم نحن نسعى لأن يكون هناك إدارة موحدة. Erê em hewl didîn ku rêveberiyeke giştî ava bikin û me desteyeke rêkxistinê hebe. Bo vê yekê û piştî dema kongrê û karê xwe dest pê bikin, dê rengê yekbûnek di navbera van encûmenên sivîl çêbikin, wekû Encûmena Dêrê Zûrê û Reqe û Encûmena Heseke û deverên dî ku encûmena sivîl hatiye avakirin. Hevserokê PYD'ê Şahoz Hesen diyar kir ku yek ji xalên di vê kongrê de tê nîqaşkirin ew e ku ev kongre bibe gaveke destpêkê ji bo diyaloga demokratî û hemû aliyên aloziya Sûriyê beşdarî vê diyalogê bibin ta ku em bi hev re çareseriyeke siyasî bibînin. Xala serekî yanî li gor agahiya me gihane ji vê kongreyê û piştî vê jî bibe wekû gavekî destpêkê ji bo bi hemî aliya re li ser bingehê diyalogekî demokratîk ji bo çareseriya siyasî hîn bêtir xebat bê kirin. Yanî di vê çerçevê de wê nîqaş bên meşandin. Ji aliyê xwe ve Hevseroka Mesedê Îlham Ehmed ji Dengê Amerîka re diyar kir ku avakirina koordinasyonê nê weteyî ku wê hikûmetek li Bakurî Sûriye were avakirin, lê armanc jî ew e ku komîte werin avakirin ta ku têkiliyên rêveberiyên herêman bi hevdû re hêsantir bibin. Yanî kes behsa hikûmeta nake. Heya bi niha di navber rêvebiriyên xweser de ê heyî û van rêvebiriyê vê dawiyê hatine avakirin li herêmê rizgarkirî ji DAIŞ'ê. Valatî hene, îmkanên hene bi rengekî wek hev nayê belavkirin. Pirsgirêkê tewasul dan û standinê hene. Ji bo ku van valahiya werin dagirtin komîte wê bên avakirin. Yanî va komîtên ku vê tensîqê çêbike. Hêjayek gotinê ku Meclisa Sûriya Demokratîk di dawiya sala 2015 de hat avakirin û tê naskirin wekî sîwaneke siyasî ji hêzên Sûriya Demokratîk re û gelek partî û kesayetên siyasî tê de cih digirin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Tabqayê.